Berî du salan keçek û dayika xwe penaber bûn û li kampa Domîzê bi cih bûn. Wê demê Rûdaw li gel gel li gel wan axivî. Ditirsiyan nizanîbûn wê çarenivîsa wan çi be. Piştî du sal li ser vê li ser wan re derbas bû, Festîvala Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê li dar xistibûn. Rûdaw dîsa li gel dayika Leyla axivî û pirsa rewşa wê kir. Wê jî di vê raportê de bersiva Rûdaw bi vî rengî da. Pêlên penaberiyê bi aliyê Başûrê Kurdistanê ve dîmenên hemareng bi xwe re anîn. Malbata ji keç û dayikekê pêk dihat nizanîbû wê çarenivîsa wê çi be, wê çi li wan were. Yanî ez keçika xwe tenê jî bihêlim anîka. Yanî em razayîne di mala xwe de tên yanî yanî gelekî ez tirsim ser xwe û ser keçika xwe li vê dirê. Yanî li vê dirê bê li ku dî bê yanî ez tirsim. Li me zilam nîne. Kes nîne yanî pişta me bigire. Ev bû berî du sala lê Leyla û dayika xwe rewşa xwe li kampa Domîzê dirust kirin û li vê şahiyê beşdar in. Erê berî du sala nexweş bû, tirs hebû. Hemû tişt yanî gelek em tirsan ez û keçika xwe tenê bû. Elhemdulillah em ewidîn ser vê Xwedê me yanî beledê xwe me ji xwe bîra kir ev der beledê me ye. Werzeke rewşenbîrî heftiyekê didome ji layê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê li kampa Domîzê li dar xist. Bo penaberan. Di çavê wan de dinêrî şahî di çavê wan de xuya ye. Ekîd wê hinekî xemê wan sivik bikin şevê halo. Lê ya ji vê girîngtir ku ji çanda xwe dûr nakevin, ji rewşenbîriya xwe dûr nakevin, ji hunerê xwe dûr nakevin. Yanî pêk tênin her wekî ku li ser axa xwe bin. Ew hestê penaberiyê li vê dirê gelek caran niha di peyv û gotinên gênca de yê zaroka de ku anîn ziman behsa penaberiyê kirin gelek cara em giriyandin tevî vê şahiya xweş. Beşdarên vê festîvalê ne tenê hunermendên Rojava bûn lê ew komên folklorî û hunermendên Duhokê bûn. Em hewl bideyn em tiştê bijîniyê başûr bideyne bideyne Rojavayê Kurdistanê û tiştê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di rûyê keltûrî de em ji wana werbigirîne ve em mifayê jî werbigirîn wekû ya diyar me gelek mifa jî wergirtiye we dîsan jî me gelek keltûrê wana wergirtiye evrûke me mifa jî wergirtiye bo yekbûna rêza navmaliya Kurdî. Peywendiyên civakî navbera welatiyên Başûr û Rojavayê Kurdistanê berfireh dibin û êdî naskirina wan bi hev bihêztir dibe. Bi rastî keyfa min gelek hat bû ku ez yekî ji pişikdar bûm ê tê de ku meşiya xizmeta mileta xwe kir. Hêvîdar im meşiya me tiştekî can teqdîm kir ku dilê wan pitir vebû. Ev bû şevek ji heft şevên ku wê penaber li gel hunerê biborîn. Çalakiyên rewşenbîrî û hunerî bo penaberan da penaberiya xwe ji bîr bikin. Lê hê ew çareseriya sereke bo vegera wan diyar nebûye. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz. Belê temaşevanên hêja û birêz divê jiyan berdewam bike. Spas ji bo wî kesî ew kesê ku karibê nuqtek derman valekê li ser birîneke kul, li ser dilekî birîndar, li ser dilekî xemgîn karibê şahiyekê jê re derbas bike. Belê temaşevanên hêja û birêz îro jî em gihane dawiya bultena xwe ya taybet bi nûçeyê Rojavayê Kurdistanê ta bulteneke dî her şad û bextewer bin digel silavên dildarê mîdî û her û her bi Rûdaw re bin.